Dinyayê hin caran psikolojî û derûniya mirova diguhere. Meriv kêfxweş dibe, meriv xemgîn dibe, meriv zane dibe, meriv dibêje ku meriv dizane, meriv pozbilindî dike. Lê ku hebûnaka meriva hebe li ser rêyê dinyayê, wê çaxê wê hebûna meriva jî ji meriva re dibe hêz, dibe qewet, dibe pozbilindî, dibe kêfxweşî û her wiha hestên dinê. Lê heke mirov xwediyê axekî be û mirov li ser wê axê jî desthilatdar be, yanî kesên li derdora meriva dibin destê meriva da însan jî hebin, wê çaxê pozbilindî biçek ji meriva dûr nabe yan jî car caran digîje meriva. Aynî wisa di demekî da axayek e. Ev axa gelekî ji xwe hez dike. Dixwaze ku kesên ku li derdora wî jî jê hez bikin. Gelek caran dipirse ya dibêje kesekî ku ji min zanetir heye nizanim. Kesekî ku ji min şarezatir, aqiltir li vê dinyayê heye. Tabii kesên ku li derdora wî jî ji ber ku axê hêza wî heye, qeweta wî heye, axa wî heye, nüfusa wî heye, bêjim Xwedê axê min ji te xeyintir kesek zane û aqil û zîrek tune ye. Pesnê wî medhî wî dide. Dem û dewran li ser da derbas dibe. Axê me biçekî jî axtiyar dibe. Dibihîse ku hin di nava civatê da hin behsa kesekî din tê kirine. Bi aqilbûna xwe, bi zîrekbûna xwe, bi hişê xwe û mêjiyên xwe, bi feraseta xwe, bi zanebûna xwe behsa yekî din tê kirine. û ev kes jî ne axa ye, ne paşê ye, ne ku nüfusa wî jî heye. Yekî ji me û ji we ye. Axa dibêje ev kî ye gelo? Vî kesê ku wisa pesne medhê xwe dide. Kazar mînas bikim. Li hespê xwe swar dibe, diçe gundekî dûr, dipirse mala wî kesî dibîne. Axa ji hespê piya dibe, li derî dixe. Keçikeka biçûçik, wisa heft hez salî ye. Derî ve dike. Dibêje keremke, dije keça min ka bavê te li ku derê ye? Dije wila bavê min çiye dost bike dijmin. Axe jê fêm nake. Dibêje herhalde biçûk e nizane dibêje çi. Dije tamam bavê te nermal ve ka diya te. Dije wila diya min çiye nava gün ew ê yekî bike di do. Allah Allah, ev çi dibêje ev ê keçike jê fehm nake. Dibêje ka kesekî mezintir tune li malê da ji xeyinê te. Dije wila eta min heye, xwaka min mezin heye, ew jî çiye nava gün ew ê sisiya bike yek. Allah Allah, axe du tiştek jê fêm nake. Radibe ku li hespê xwe swarê keçikê band dike dibêje amo ka te nepirsî ka min çi gote? Dije Xwedê min tişkî fehm nekir. Dika bêje te çi got? Min gote ku bavê min diçe dost dike dijmin. Bavê min demekî da deyên dabû dostekî xwe. Îca rewşa me jî biçek nebaş bû, xirab bû, roj bi rojê îdî pêdiviya me jî bi pera çêbû. Bavê min got ez ê herim ji wî dostê xwe ez ê pera bixwazim. Ku here pera bixwaze, ew ê dostî wî jî ew ê nedê, ew ê here dostê xwe bike dijminê xwe. Allah Allah. Bêje baş e, min fehm kir. Diya te diya xwe re got diyam çû nava gün yekî bike di do. Ew çi ye? Keçik dibêje ku diya min ebe ye. Li gund jî jirikeke ew ê doxum bike, ew ê here yekê bike di do. Bêje baş e ser sera, ser çavare. Lê dibêje tamam vana fehm kir. Xwe te mezin çi ye gelo ew ê sisiya bike yek? Dibêje em feqîrin amo. Ji ber ku em feqîrin, cilû bergê xwe min mezin jî tune bûn. Sê kirasên diya min hebûn, her sê kiras jî pertandî bûn, qetandî bûn. Her sê perçe rakirê çû nava gün, ew ê her sêka bike cilekî. Dibêje amo qurban. Xatirê te dibêje. Amo dibêje ka te rûnê bavê me gavaka dinê were. Dije na amo qurban. Eger qîza wî wisa be bêka ew çawa ye. Xatirê te dibêje.